Di nehê cotmehê 2019 da li hemberî Kurdan Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê ango Bakurê Sûriyê dest bi operasyonekê kir. Ji vî şundatir dê çi bibe armanca Tirkiye çi ye? Tirkiye çima ev operasyon çêkir? Gelo destkeftiyên Kurdan piştî vê operasyonê çi bûn? Em ê bersivên van pirsan ji nivîskar Ayşe Hur bigirin. Nivîskar Hur dema rêkeftina ku navbera Amerîkayê û Tirkiye da çêbû wiha dinirxîne. Ev rekeftina agrbestê ku di navbera Tirkiye û Amerîkayê de hate çêkirin bi şewazekî taybet pêk hat. Hêla Amerîkayê wiya wek agrbestê bi nav dike, lê hêla Tirkiye ji rawestinekî demkî diyar dike. Ev terminolojiyek ku bikartînin tev li heviyekê di nav xwe de dihevîne. Lê wê derê her du hêl jî li ser terminolojiyê hukûkê de dixwazin hin tiştan bi dest bixînin û ji xwe re qarekî nû we bikin. Her du hêl jî çawa temaşe dikin bila bikin lê ev rekeftinekî zelanî ne. Gelo Tirkiye li mesela Kurd çawa temaşe dike. Nivîskar Ayşe Hur di vî alî da siyaseta Tirkiye rexne dike û dibêje vê meselê wek meseleka ewlêkariyê dibînin û ev jî çewte. Meselesine bir güvenlik meselesi. Tirkiye pirsgirêka Kurd wek pirsgirêkeke evlekariyê dibine. Heta na hiç wek pirsgirêkeke gelan, pirsgirêkeke maf, pirsgirêkeke hukukî an jî pirsgirêkeke statûya hukûkiya navnetewî nedîtiye. Arastî dibin evlekarî de jî nabînin. Heke evlekarî be pêwîst e ku gel hev dû binasin, biparêzin û li gel hev rêz bigirin. Heke evlekariya hemû helê hebe ango du alî hukukî, siyasî û civakî de vê gavê dil xweşiyek wê çêbe. Ev dem herkes wê xwediyê maf û welat bibîne. Lê mixamin li Tirkiye evî wisa nabîne. Bi operasyona leşkerî dixwaze gelekî biçefsîne. Ev jî dibe sedema dilşikestinê, turebûnê û dûrketinê. Lê rastî bêjim bi vê operasyonê evlekarî çê nabe. Nivîskar Hur dema êrişa Tirkiye dide berçav dibêje kirdariyên hêzên navnetewî tune ye û li ber vî jî Tirkiye ew qas rihate. Şu anda yeni Dirêxistina dinyaya nû de ana em dijin. Di demên berê de şera sar di navbera du delatan de dimeşî û hevkeşî çê dikir. Êdî ev nema. Tirkiye ji nemayîna wiya dît. Ya duyemîn ji Tirkiye dît ku hêzên navnetewî xudanê kirdariyê ninin. Çi yekîtiya Netewan, çi yekîtiya Awropa, çi Amerîka û çi ji Rusya. Ji wan hiç yek bi giştî nikarin kontrolekî tevahî bikin. Li ber wê jî Tirkiye rehet tev digere. Nivîskar Ayşe Hur êrişên Tirkiyeyê ser Kurdan dema dinirxîne dibêje ev êrişana cara yekeme ku hereketa Kurd derxist ser qada dinyayê. Kürt tarafının da büyük bir şansı oldu. Piştî vê operasyonê Kurdan jî şansekî mezin bi dest xist. Heta vê demê hiç gavekî ew qas derneketibû ser qada navnetewî. Cara yekeme ku di qada navnetewî û di alî hukukî, siyasî, dîplomatîk û hestî de xwe derxist pêş. Ana em dibînin ku berdevkên Awropayê, senatörên Amerîkayê neteweyê yekbûyî ser Kurdan disekînin. Dîsa gelên wan deran revşenbîr, entelijansiya ji piştgirî didin Kurdan. Êdî li Amerîkayê welatiyekî normal jî dibêje pêwîst e ku mafê Kurdan bêdayîn. Tirkiye her çiqa ser wana bixwaze bigire jî li di qada navnetewî de bi vî şeklî tê temaşe kirin. Ana ev dibêjin Tirkiye Kurdan diçefsîne, dikuje û hin kes jî dibêjin jenosîd dike. Kes nikare pêşî li vê bigire. Êdî ser asta dinyayê de Kurd hene. Agarbesta 120 saetî dawî bû. Ji vî şundatir Tirkiye wê tê keve nav helwesteka çawa. Ev jî zêde diyar nîne. Wisa dixuye ku piştî hevdîtinên navbera Tirkiye û Rusyayê wê bêhtir xwe zelal bike. Eyûb Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.